شیخ عبیدالله نهری لشمزینانا جولمێرگێ تێدنێ. شیخ عالم و پێشەنگێکی کورد یê قدر bilind e. هەروەها ئۆڵدار و وەلاتپارێزێکی mezin e. شیخ عبیدالله نهری لاوێ شیخ تاهایە. تحصیلek baş dibîne. Piştî wefata bavê xwe ew bû serokê tarîqata Neqşîbendî. شیخ armanca avakirina Kurdistaneke ser bi xwe dimeşand. Gava ku di sala 1880 de li Şemzînan serhildan çêbû, Şêx Ubeydullah serokê wê serhildanê bû. Şêx doza rojhilata welêt dikir. Bi vê armancê gelek caran êrişê dewleta Îranê kir û gelek caran jî bi ser ket. Paşiyê dewleta Osmanî jî ji xurtbûna Şêx Ubeydullah Nehrî tirsiya û bi Îranê re îtifaq danî. Li hember êrişên her du dewletan Şêx Ubeydullah bi ser neket. Osmaniyan Şêx Ubeydullah sürgünî Mekkeyê kir. Şêx li Mekkeyê di sala 1885 de çû ser dilovaniya xwe. Şêx Ubeydullah Nehrî bavê Seyîd Ebdelqadir e.